العالمين الصلاة والسلام على المرسلين والعاقبة للمتقين. Rastî ew pênc deqa hedîsek min xînda wê spêdê dixwazim sehendê gehin got beşdar bim. Yanî mumkîne yek hatba ki min ev hedîs xîndewa erê ya şêx tu got kîrê xêr e çi bûye kê miriye? Min da got bay ez ê mirim. Ez ê mirim. An Ebî Seîd el-Xidrî radiyallahu anhu ve ardah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî El-mu'min însanê mu'min dê xilas bin li agirê cehennemê. Dê ser pirda siratê derbas bin dê gehina cihekî dibêjinê qentara. Li qentara taban nûêj nûêj Dê di seytana nûêja dê derbas be. Ya rojiya dê derbas be. Ya zekatê dê derbas be. Ya hecê dê derbas be. İnşallah wê neçûya hecê biçin hecê. Neta xwe bikin. Ya dî çi ye? Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî xelkê rawestayî ew ê ku te zulm lê kire Dawa heqê xwe dil te kin. Tu ê qesr û qusûrê xwe yê li biheştê bîne. Bes ew pêşiya te yê girte, ew ê dî pêşiya te yê girte. Gerdena min aza ke kuro. Min negerîne nav agirê cehennemê. Min efû bike eger min zulmek te kiribe. Eger heywanê min çûbite nav derediya te. Eger rojekê min aw serîstanê te girtibî te. Eger rojekê min xeybeta te kiribît. Gerdena min aza ke. Paranewe ye. Îca paranewe bo saetekî, bo rojekî, bo salekî, bo deh sala. Zane ez mumkîn e li hemiya xweş bim. Bes tiştekî heye. Çi zalê xweş name eger yekê rojekê behsê şeref û namûsa min kir. Qet lê xweş nabe. Ve li ber hindê birayne eger hingo zulmek li kesekê kiribî, mihawele bike li qentereyê der raneweste, gerdena xwe pê aza ke li wê dinyayê, çimkî dinyaya dî tu dê xêrê di xwe de yî. Dibêjîtin ya Rebbil Alemîn min çi niye bi dema ew zelamê? Dibêjtê belê te xêr zorê te ye. Çendê heta heta ew zelam nebêjît bes e hedê li xêrê te bo xwe be. Û qesra te ya biheştê, mekaneta te li biheştê deqe bi deqîqe dihê te xarê. Xwedayê ew biheşda bû te çunkî hinde xêrê te hebû. Bes wekî tu çoye qenterê li sîratê derbas bûy, cisrê qenterê xelkê rawestayê ew ê te zulm lê kirê dê xêrê te kêm ken. Xêrê te kêm kirin dereceya te li biheştê dê kêm bît. Zane? Wellahî li spê dê we fikrê dikim ha. Ya Rebî Xwedayê min zulm li kê kiriye bîne bîra min da biçim gerdena xwe pê aza kim. Min heqê kesekî xwariye ya Rebbil Alemîn bîne bîra min da biçim heqê wî bidemê. Ewel car mala min, ewel car jina min. Paşî bira, paşî bab, paşî dayîk. El eqrebûne ewla bil me'rûf. Yê hey bira ke biray neaxwî tu dê kê we çil qenterey muflis. Yê hey ke dayik û babê xwe neaçê dê li qenterê derbas bi. Wellahî derbas nebûyî ba ba nûyê ji rojê te hindê esmanê bin. Birayê min qentere li bîran got neçît. Te zulm kê kiriye, te heqê kê xwariye, gerdina xwe pê azad. Çunkî îhtîmal e ew roj axir roj bî li jiyana me. Wellahî ew tiştê ku ez lê tirsîm ew şewqa çavê xwe dê qepat kem îhtîmala qebr bikem. Çavê xwe te li qebr kirine eyne el mefer dê kê we çi? Dê çi bêje Rebbil Alemîn ew Xwedayê ho mezin te gunahê te bêemriya wî yê kire. Dê çi bêje cîrana xwe te berê xwe daye şeref û namûsa wi. Te behsê namûsa wî yê kire dê çi bêje Rebbil Alemîn dê çi cewaba ew kabirayê deye we. Zane? Felbe hindê egê ew şeviyê kil me mir çawê xwe li qebrê bikênewa melayketê di xerîb û ecîb dê bînin û qenterê jî bîne bîra xwe. Gerdena xwe bi xelkê azad ken eyb niye here bêje min filan rojê hinde tirî baxçê te kirewe. Filan rojê min nizanim çi kir hatî me ya parê wê ya gerdena min azad ke. Ya Rabbi Xuda bike xatira gewre azameta xwe.